Bînerên hêja niha hûn vê wêneyê dibînin. Dibînin kî ye, çi kar dikir, çawa ji nav me bar kirine, oxir kirine. Hûn van kesayetan hemiyan dizanin. Bavê Teyar şanogerekî navdar ê Kurdistanî bû ku biryar da bendava Tişrînê bike dika rastiyê. Menîce Heyder a ku tim dengê azadiya jinê qîr dikir, xwest ew ê nameyê li Tişrînê jî bide. Bavê Hogir yê ku xewna wî ew bû ku sporê li Rojavayê Kurdistanê bi pêş bixîne, xwest ku lîstikgeha wî ya dawiyê bendava Tişrînê be. Ji xwe hûn Harûn nas dikin ku mohra xwe li evê berxwedanê xistiye. Lê em ji bîr nekin ku kê ev berxwedan radigihand û digihand dinyayê. Ê dawiyê hevalê me rojnamevan Egîd Roj bû ku ew jî li wê bendavê bi cî bû û mohra xwe li serxistina wê berxwedanê xist. Ev her kesî karek dikir, her yekî karek dikir lê dest dan hev û gotin ku gerek ev bendav nekeve, gerek ev bendav bi ser bikeve. Ne tenê ew bûn, li dû wan bi dehhezaran kes bûn ku xwedî heman biryar bûn û îro jî me encamên wê dîtin. Bi vî awayî mirov dikare bêje bi temaşevanên hêja Rojavayê Kurdistanê çawa gîhaştiye evê qonaxê û çawa dinya bi tevahî behsa wê dike. Ji roja awil a şoreşê û heta roja îro bi vê vînê bûn, bi vê biryarê bûn hetanî ku îro em encamên wê li ser rûyê erdê dibînin. Xwezî van kesa jî ev roj dîtibana bê encamên evê berxwedana wan bi çi rengî bû û ew xwîna wan a pak û zelal a ku li ser bedena wê bendavê hatibû rijandin çi li dû xwe hişt û ev berxwedan bi çi awayî tacîdar kir. 27 Mijdara sala 2024 an çekdarên desthilata Şamê ya îro dest bi êrîşên ser bajarê Helebê kir. Wekî her carê dewleta Tirk ev derfet bi kar anî da ku herêma Bakurrojhilatê Sûriyê dagir bike. Gava pêşî jî berê xwe da Şehbayê. Pêşiya Kanûna 2024 an dewleta Tirk êrîşên xwe yên dagirkirina bajarê Minbicê bi topbaran û bombebarana dijî gundên wê berfereh kir. Bi dagirkirina bajarê Minbicê re çeteyên dewleta Tirk ji bo ku tevahiya bajarên Bakurrojhilatê Sûriyê dagir bike, berê xwe da bendava Tişînê û Pira Qereqozaxê. Armanca êrîşên ser bendavê dorpêçkirina Kobanê û kontrolkirina riya Înfor û dagirkirina Reqayê bû. Lê belê li cem şervanên Qesedê, YPJ û Meclisa Leşkeriya Minbicê bersivekî din hebû. Çileya 2025 an êrîşên berfereh li dijî binesazî û navendên jiyanî yên herêmî hatin kirin. Gel û şervan ji hemû aliyan ve seferber bûn û erkên parastinê hilgirtin. Beşekî vê berxwedanê rojnamevan in. Taybet li eniyên herî pêş yên berxwedana Bendava Tişînê ku şerekî pir dijwar dihat meşandin. Ji bo rûreşiya wê dernekeve derve, Tirkiya dagirker rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan bi balafirên xwe yên bêmirov nozdehê Kanûna 2024 an kirin armanc û şehîd kirin. Heştê mehê ve bê navber çetên dewleta Tirk a dagirker. Anên hêja em niha li eniya şerê yê Qereqozak in. Piştî nêzî mehekê ji berxwedana şervanan a dijî êrîşan, seferberî hat ragihandin û gel biryar da ku berê xwe bide Bendava Tişrînê. Heştê Çileya 2025 an karwanên gel ji Kobanê û Cizîrê çûne bendavê ta ku parastina av, enerjî û axa ku bi xwîna zarokê wan hatiye parastin bikin. Lê çûyîna gel a ser bendavê li xweşiya Tirkê nehat û xwe li beramberî vê berxwedanê ranegirt. Balafirên xwe kirin dewrê û karwanên gel bombebaran kir. Wê dixwest bi bombebaranê vîna gel têk bibe, bitirsîne û bihêle paş de bizîvire. Dewleta Tirk a ku pîvanên mirovî nas nake bi dehan caran karwanên gel hem ser bendavê û hem jî li ser rê de ber bombebaranê û komkujî pêk anîn. Di êrîşên dagirkeriyê û berxwedana gel de 25 kes şehîd bûn û 250 jî birîndar bûn. Lê belê hevgirtina gel û şervanan xurttir bû û tevî zêdebûna hejmara şehîdan jî xeleka li dora wê bendavê asê ma. Ji pêşengên vê berxwedanê ya Dêmenîce. Bavê Teyar, Bavê Hogir û herî dawî jî. Pazdehê Sibatê dema rojnamevan Egîd Roj berxwedana bendavê dişopand ji ber êrîşa balafirê şehîd bû. Bendava Tişrînê ev e coşa gelê kantona Cizîrê bi agirê xwe, agirê azadiyê dibêjin em li geleka şervana yên Qesedê. Îro û piştî 118 rojan ji berxwedanê, serkeftina gel û şervanan hat ragihandin. Û sîstematîk ji aliyê çeteyên dewleta Tirkî dagirker ve derdora bendava Tişrînê dest pê kir û vê yekê xeteriyeke mezin li ser bendavê çêkir. Ji ber ew saziyeke jiyanî ye.